Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan ezametê nimî. Li cem Xwedê Teala pir bi qedr û qîmet e. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê Inne salate kanet alel mu'minîne kitaben mewqûta. Nimî ferz kir Xwedê Teala ser ezmanê heftan. Çi wehy bû hate ji Pêxember aleyhî selatû weselam re pêxemberî li erdê bû. Îlla nimî ji qedr û qîmetê nimî ji ezametê nimî Xwedê Teala li Hebîbê xwe rakire cem xwe, Pêxember aleyhî selatû weselam got ya Muhammed aleyhî selatû weselam ummetê xwe re bêje bira nimî bikin. Nimî gelê misilmanan nimî. Lazim qedr û qîmetê nimî dilî me de pir bê. Emûdê nimiyê xwe bikişînin, haca nimiyê xwe hebin. Em binên eshabê Muhammed sallallahu aleyh ve sellem çi qasa dilî wan de nimî mezin bû, qedr û qîmetek didanê kî. Heta Umer radiyallahu anhu we çaxê li ser nimî lêxist Ebû Lu'lu el-Mecûsî lêxist Umer birîn kir bi we kêrê axû. Umer xerbiliya kete xarê. Bi xwe nehesiya. Eshabê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Umer rakirin, birin dayne hindir, dem lê kirin bi xwe nehesiya, digotin Umer rabe, Umer rabe. Umerî bi xwe nehesiya. Kurê xwe got hûn dixwazin ez Umer rakim, got erê got wî dihere ez deng lê kim. Ez zanim ji to deng lê kim. Got çi ye ya Umer? Bêje ya Umer, bana Umer ke. Got ya Emîr el-Mu'minîn es-sala es-sala. Ya Emîr el-Mu'minîn es-sala es-sala. Got rabe ya Umer wexta nimê ye. Got Seyyidina Umer pê re rabû ser xwe. Got esalla nas milet nimî kir. Ê wellah es-sala nimî bi qedr û qîmete dilî te da çi be ew tişta ke derkeve. Wextê ku azarê bang kir dilê me nehiziya. Wextê me qîmetê nimê nizanbû ke kîçax halê me dizmiş wê gelê misilmanan. Seyyidul Xelqi Muhammed aleyhi salatu vesselam musîbet û bela ku ser de dihatin diçû nimî dikir. Ê siqintî me, ê mişkilê me, ê derdî me derman dike nimî ye. Wê çaxê di destê Xwedê Teala de bisekinî bara Rabbî xwe kî gelê misilmanan. Wê çaxê ku tu lê destê Rabbî xwe de sekinîyayî, te nimî kir Allahu Ekber ji her tiştî meztirtir e. Dermanê her tiştî li cem wî ye. Û ew siqintî te û mişkilê te kî hel bike ye. Rabbî me wî me dixwaze gelê misilman. Pêxember aleyhî selatu weselam digot Erihna biha ya Bilal. Ya Bilal rabe banke azanê. Banke Allahu Ekber bira em rehetiya xwe bînin nimê de. Miletî me yî niha ji dibî Erihna minha. Me jî xelas ke. Hema nimê bike. Xwe jî xelas ke. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam dê, Cu'ilet qurretu eynî fî's-selâ, Nimî reştê çavê min e Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Ve cu'ilet qurretu eynî fî's-selâ, Ey nimî reştê çavê min e wiqasa qedr û qîmetek didayê kê gelê misilmanan. Î dixwaze qedr û qîmeteke xwe li cem Rebbî xwe çêr bike. Wê qedr û qîmetê azanê û nimî zanibe, wextê bang kir Allahu Ekber, wê bê Ekber min kullî şeyî Xwedê Teala ji her tiştî meztirtir e. Ya Rabbî, Ya Rabbî tu me bikî ji ehlî nimî, ehlî însanê ku qedr û qîmetê dine wextî nimî, zemanê nimî wextê dibe, nimî xwe di wextê re dike, Xwedê Teala me ji wan bike we sallallahu ala seyyidina Muhammedê we ala.